söz veriyorum. Hilbijartinên mihellî yên Tirkiye û Bakurê Kurdistanê qediyan lêgotûbêjên di heqê encamên hilbijartinan de berdewamin. Kurdan vê carê li bajarên mezin yê Tirkiyeyê dengê xwe dan CHP û ew bi ser xistin. Vê hilwesta Kurdan di Partiya Desthilatdar AKP'yê de jî hejandinek mezin çêkir. CHP weke partiyeka Kemalîst Partiya Avakera Tirkiyeyê ye. Ezmûneke tehliya Kurdan di gel vê partiyê heye. Red û înkar û siyaseta asîmilasyonê cerîmeyên di dema bizava Şêx Seîd de wekî qirkirina Dêrsim û Zîlanê û bi giştî siyaseta tepelserkirinê. Piştî 2002 Kurdan bi giranî dengê xwe dan AKP'ye ji ber ku AKP'ye gutarek ya li dijî siyaseta CHP ya di heqê Kurdan de bi kar tanî. Niha jî bi taktikî jî bi Kurdan di hilbijartinên mihellî de berê xwe dan CHP'ye. Ev piştgiriya Kurdan ji bo CHP'ye tê çi watê? Destpêka nû ya Ekrem İmamoğlu'yê şaredar Stenbolê çi ye? Parlamenter Stenbolê Rêzdar Sezgin Tanrıkulu wekî fermî li ser navê CHP'ye bersîva pirsênmeyên di vî warî de dan. Hêjayî gotinê ku Tanrıkulu berê jî cihgirê serokê CHP'ye bû. Evet, iyi yaptığı şeyler olmuş olabilir ama daha çok. Em nabêjin qet AKP'ye li Stenbolê tiştên baş nekirine lê bi awayekî giştî de dema serweriya xwe ya van 25 sala de serweriyeke ya li dijî jingehê li dijî şînkayiyê bi têgihiştinekî ya li dijî hemîkên û grûpên dî li dijî jinan, li dijî zarokan û li dijî ciwanan û li dijî baweriyên cuda li ser bingehekî yê rantiyerî serwerî li Stenbolê kirin. Aboriyekî ya rantiyerî çêkirin. Her li ser zemîna Stenbolê jî li Tirkiyeyê hemûyê bûn desthilat. Ji bo vê jî piştî 25 salan dê destpêkeke nû li Stenbolê dest pê bike. Dê serweriya CHP hemû nasname û baweriyên cuda himbêz bike. Ev jî bi giştî zemîneke nû ya destpêkeke nû pêktîne. Olduğu için yeni bir başlangıç. Duwarê çareseriya digel doza Kurdan de çi destpêkek nû di siyaseta CHP'ye de heye? 2011. Di parlamentoya piştî hilbijartinên 2011 pêk hatî de ji bo keşeya Kurdan li Tirkiye di parlamentoyê de bi şêweyekî aştiyane bêçareserkirin me hewleke pir mezin da. Ji bo ev keşe bi metodên rast û pêbawer di parlamentoyê de bêçareserkirin, ez jî di navdeme gelek pêşniyariyên yasayî dan. Lê AKP'ye ev pêşniyarên me red kirin. Nemaze di prosesa çareseriyê de qet nexwestin CHP cih bigire. Ji bo CHP ji derveyî prosesê bimîne, her çi ji destê AKP'ye hat kir. Paşê jî ew proses jî berhewa kirin. Piştî 2011 de çareseriya keşeya Kurd li hemû manîfestoyên me yên hilbijartinan de û di hemû manîfestoyên kongreyên me de jî cih digire. Ji bo keşeya Kurd li ser bingehekî aştiyane pêk bê, me proje û programên çareseriyê pêşkeş kirin. Zemînek di vî warî de me çêkir. Ew zemîna ku piştî 2011 me çêkir, niha bû sedema ku Kurdan li Stenbol û bi giştî li Tirkiye jî dengê xwe dan CHP'ye. Bu numune helwesta belediyên di destê CHP'ye de jî li hemberî Kurdan ji ya partiyên dî gelek cudatir û erênî bû ve jî karîgeriyek gelek baş kir. CHP'ya berê qet ne partiyek wesa bû ku Kurd dengê xwe bidin wê. Niha bû partiyeke wesa dengê xwe didin wê û wê dikin serwer. Em jî dê vê rûla Kurdan vî heqê Kurdan mutlaka radestî wan bikin. Radestkirina vî heqî mîsûgere li ser milê me ye. Helbet guhertin di CHP'ye bi xwe de jî çêdibin û dê her çêbin jî. Bir dönüşüm yaşandı, yaşanıyor. Sezgin Tanrıkulu di dawiyê de jî diyar kir ku CHP dê di serweriyên şaredariyên wekî Stenbolê, Ankara û İzmîrê de jî modela çareseriyê bicih bînin, dê di van serweriyan de jî daxwazên Kurdan piştgûh nekin. Mehmet Sanrı, Kurdistan TV, İstanbul.